Mirez meşavanın heşabê guman pirsa perwerdeyê, pirsa damezrandina mamosteyan li Tirkiye, pirsa gelek giring di proseya perwerdeyê de ye. Serokê eğitim sen Kemal Irmak ji İstanbulê mêvanê min e vê mijarê em dê biaxivin. Silav bo te Birêz Irmak. Birêz Irmak destpêkê de dixwazim bizanibim. Hikûmeta Tirkiye dibêje em dê mamosteyan damezrînin lê zelalî tê de tune ye. دوی درباره ده گلو آگاهداریه و چنه کنگی ده دامزرینن چند حشماراگو دامزرینن چند فرمو برزرما. Şimdi evet Sayın Cumhurbaşkanı Brezserkomar got ev hendek mamosan damezrinin le derbari dem u hejmar da tişteki ne got li Tirkiye hejmara mamostayan ku be rekeftinê kar dikin not hezar zêdetir e eva diyar e herî kim pêwîstî bi not hezar mamostan heye lê her care em dibînin herî zêde 20,000 mamostatên damezrandin û tê wate ku her tim li Tirkiye valahiya mamostayan gelek zêde ye. Stedemên vê jî hene li Tirkiye perwerde zêdetir ji giştî ji hikûmî derdikeve êdî perwerde hikûmî êdî ji bo xwe wek barek dibîne çi qas bikaribe به موچه بکمترین موچه ماموسن ببینه اوا بوخه و قازانجک دبینه باشه برزرماک ببوره برزرماک گلو اف یک تاثیری لپروسیا پرورده لی ترکیه ناکه جبو پروسیا که پرورده یا باشتر elbette ki elbet eva duvarê perwerde ke baş de karîgeriya xwe hebe em dibînin ew perwerdeyê her diçe kêm dibe nirxandina perwerdeyê kwalîteya perwerdeyê her diçe kêm dibe ji ber ku mamosteyên ku به پاره کار دکن برکفتن کار دکن زیادتر دچن دورن گندواران لوان دران کار دکن اواج با کوالیته پرورده پر کشم بخواتینه و دبست دم کو زاروکن ما پرورده که باش نبینن جخه ماموسن کو به موچه به دمکی کار دکن eva ji kêmtirin mûçê ji kêmtir e dema rojek neçin dibistanê jî ew jî dibe sedemê birandina mûçeyê wan û ev hemû li pêş perwerdeyekî bi kwalîtî ji holê radike. Belê Birêz Irmak dixwazim bizanibim di mesela ev zamanın den in ku li Tirkiye li ser tê axaftin de wekî kesk veke eğitim seni jî vê mijarê ve ûn mijûlin sala par ji bo bawer dikim pêncî mamosteyên Kurdî damezrandin hatibû dayîn bo îsal çi tê çaverê kirin wekî serokê eğitim sen tu çi dibêje? Biz genel olarak em wek em giştî dibêjin divê perwerdeyeke pir zimanî û jenekê pir kulturî hebe li Tirkiye gelek netewe hene û zarokên wan bi zimanê dayîkê perwerde wernagirin em sendîka me perwerde bi zimanê dayîkê merc dibîne zarokên ku perwerde bi zimanê dayîkê nabînin پر درنگ دمینن و دما و پرورده ناگرن نکارن بزو پرورده فهم بکن
جبر و یکی چارەسەریya ve giringe lê ev jî karê siyasetê ye siyaset dikare vê pirsgirêkê çareser bike lê em jî ji roja ku em hatine damezrandin em پر زمانی پر چاندی مخصیه پێشخوا لەسەر vê dimeşin û em dixwazin zarok bi zimanê dayîkê perwerde bibînin. Gelek spas bote Birêz Kemal Irmak Serokê Eğitim Senê Stenbolê Mêvanê.